Ger wextê Xaziyê Mezin dibê ez mam di hikmeta Xwedê de Kurdê di dewleta dunê de aya bi çi wecê mane mehrûm? Bilcumle ji bo çi bûne mehkûm? Ger ji me heba padişahek ku em li dorê towbana layiq be ji bo kulah û tacek her mêrekî wan bi resmê Ristem, her mêrekî wan bi bezlê Hatem darê xwe ji hev re daynin em li dora serokekî tov bin her çar perçeyê welat em azad bikin. Ev cewherê ku di miletê Kurd de ye di Ereb û Tirk û Faris de nîne. Tehsîla min tev nav wan de derbas bû. Li Îran û Iraq û Şam û Misr û wextê Seydayê Cizîrî dibêje ne bi tenê Buhtan û Kurdistan li ber textê te bî, sed bi mislê şahê Xurasanî di emr û ferwarê te bî. Yan wextê dibê senema sur ji semed şewqê ji heq daye wicûdê, ger Ezazîlê bidîta ne dibir xeyrê sicûdê. Xerqê bûm ez di xema eşqê di wextê seherî bû em di edebiyatê de. Dibe ger li lu'ê Mensûr ji nezmê tu dixwazî wer şe'rê melê bixwîn te bi Hafiz û Se'dî çi hacet? Seydayê Cizîrî lokekî edebiyatê ye li ber singa Hafizê Şîrazî ye ku Îranî pê îftixar dikin. Li ber singa Se'dê Şîrazî ye, Hafizê Şîrazî ye edebiyata me ya Farisa re dimeje. Ê Tirka tu tev tov bikî sebah lehîn merkezin dairesine ewraqî Tesbît için gittim. Bak du rêze sadece gittim dibe dibe tirkî. Sabahleyin erebî ye, merkez erebî ye, daire erebî ye, ewraq erebî ye, tesdîq erebî ye, için jî farisî ye, gittim dibe. Îja ji me re wextek gotin kuş dîlî. Law bira werin bi me re ser edebiyatê ez ji wan re dibêjim ji ber min direvin. Direvî li paş xwe nanêrî wek şairê me yê milî. Heta niha 85,000 bi hemû lehceyê me kelîmeyê kurdî hene. Ê tirkî tev top bikî 5000 e. Îngilîzî 212,000 e. Demekî zimanê me bi edebiyata farisî re dimeşe ku Seydayê Cizîrî heqlî olarak dibêje, Ger lûlûê mensûr ji nezmê tu dixwazî wer şarê melê bixwîn te bi Hafiz û Se'dî çi hacet? Yanî ehteciya we bi Hafiz û Se'dî Şîrazî nîne. Seydayê we Heft zimana wextê helbest datîne lokê edebiyatê ji ber seydayê we direvin. Yekîtiya xwe em çê bikin welat azad bikin nexwe em ê hê hê gelekî wê di nav me de wek min şairê de got di nav me de hineke hene ruhê wan e.